Mafê hêviyê tê çi wateyê? Mafê hêviyê tê wateya ku êku serkêşî vî tevyara hanê tevyara azadiyê hewceyê ji wî piştwan derya derkeve nava giravê derkeve were cîkî asa ku herkes pêra hevdîtinê bike. Parlamento bi tevî ew ê zagon make zagonên ku çewtin askera danînin leşkera danî sifîlê ku ji askera wê de tir zagona danîne ne zagonê mirovî ne însanî ne ji bo nirxê însan ere nerastin hewceyê ew kes ji wê derê derkeve mavê hêviyê bêdan ji bo bihêsanî derkeve cîkî êsa karibin pêra hevdîtinê bikin. Sazî û partî û saziyên însanî mirovî û parlamento ku zagon û make zagonê xwe serrast bike hewceyê ev terefekî alîkî tevgera azadiyê hewceyê serkêşê wî derkeve pêra hevdîtin bêkirin ta ku ev pêvajoya aştiyê bihêsanî bimeşe. Wateya wî ew. Li ser pêvajoya aştiyê çi difikirin niha çawa dimeşe? Bêgavê lewaz e gelek lewaz e alî me gelek alî gelek Kurd alî tevgera azadiyê gelek ked hatidan lê qarşî ew ê her ev çêkirin lê ev komisyona parlamentoyê ti karkê nekir mixabin. Serokê Meclisê Tirkiye ku serokatiya meclisê jî kiribû çend hevoka gotin nava wan da negirtin mixabin da negirtin dilxwast ku nava wan hevokê xwe dagirin. Serokê ku serokatiya parlamentoya Tirkiye kirine wan jî hinkî hêvî dan hinkî ew dan tiştê gelek ew gotin lê pişt wan gotinê xwe nikarî bisekine ji bo ku yasa tune anayasa ji bo ku rê nade hewceya wan yasa parlamentoya wan dem li dest bikar bike yasa û zagon û make zagonên xwe berçavre derbas ke ji bo nirxê hukûqê gerdûnî bînin rastî evrensel hukûq bi Tirkiye jê re dibêjin bînin rastî bînin olê da ku ev kar gor nirxê însanetiyê bimeşe xelxê Kurd kêm netew nine netew e 5 milyon xelxekî ye zarokê me heftekî berê bi zimanê dayîka xwe ne bi zimanek denê dest bi perwerdekirin bixabin hûn derê wan mizgeftê me mizgefta mezin li Amedê hê jî bi zimanê dayîkê zeraveya kurmancî û kirmanckî xutbe wez natine dan ev ya jî rewşekî gelek ecêb e ev nirxê vê xelxê ew nebûne ev zagonê wan rêna dayîkên me çû parlamentoyê weta ve temaşe kir bi zimanê dayîka xwe nikaribû çima aşîtiyê re me bedel dane çima em aşîtiyê dixwazin bi zimanê dayîka xwe nikaribû gotine bi zimanê wan ew ê wî girtin serokê parlamentoyê ku em dibêjin ji bo nirxê însanetî re vêgavê serkêşiyê dike mixabin gotin dayîka xwe dikir nateعجبandin ne tiştekî rast bû baş bû dayîka hewce bû zimanê ku xwe baş îfade dike zimanê dayîka wî ye zimanê Kurdî ye zaraveya kurmancî dibe tedivê zazakî dibe di Bakur de di zarave têne bikaranî hewce bû dayîka me aşîtî çi ye wek niha tu dipirsî rewş hewceya bi çawa yê bimeşe xwast me bedel daye me bal daye me can daye çima em aşîtî dixwazin çunkî em ji şer daha têr bûne gelek gundê me wêran bû welatê me talan bû zimanê dayîka me hate helandin zimanê xwe vî bajarê ecêb de bajarekî Amedê çavkaniya tekoşîna Kurdî sedî heştê not dayîk û tevî zarokê xwe neviyên xwe zarokê xwe bi Tirkî daxivin mixabin kurmancî zazak ev ya pişaftin cenawarekî wek agir bavê jî pûş û palaxê û lê here helandin ji xwe zimanê te here nasname welata ziman e eger ziman çû be her tiştê wî çûye mixabin Dibistan jî vebû dîsa temam perwerde bi zimanê ne bi zimanê dayîkê mixabin bi zimanê desthilatdar e dest bi perwerde hate kirin zarokê 6 salî vê gavê bi zimanê Tirkî perwerde dibînin mixabin spas xweş Serpêvajoya aştiyê jî em ji bo wî jî gelek hêvîdar in em hêvî dikin ku pêvajoyanê bi aşitî vê bi ser keve û gelek Kurd hemû mafê xwe vê bigirin û hevalek me yek di nav zindanê de ne em ê wa temamî ji wê derê derxin û em ê aşîtiyekî birûmet gelê xwe ava bikin. Em ji bona aşîtiyê dimeşin, em ji bona özgürlükê apo dimeşin. Em dibêjin kî biraz serokê me rizgar bikin, azad bikin, biraz wê derê derînin. Em destek dirê jî başê dikin, biraz ew jî destek dirê jî başê bikin. Banga milgelê Tirkiyeyê biraz gelê Tirk ravî piya, em çar ravîn piya, biraz jî ravîn piya. Em li benda aşîtiyê li benda kirtiya hevsizdanan em divên kî biraz derê hevsizdana vekin. Biraz serokê me bînin derîn Meclisê nava xwe wê pirsgirêkê hel bikin. Em berdana serokê xwezin û em divên biraz azad bibe, em ji bona azadiya wî em çiqa bimeşin em navên ay wî.
Çünkü deri zindana ve deri zindana tamam girtiye bedve. Gavak sarok berdin tamama berdin. Ek vaysi se salon kadiye bernadı. Gavak ve merdana sarok budikin. Evi ujibe, wanji berdin. Zaruki medhaf zindan zarzi bun emji buna da zaruki ko geriş piya. Hatta bibrin evvel bir aşitiye. Damla khwini cani da ki aşitiye da evi aşti khozdin. Ek habik da ek daha da ek sehaf da ek Girtiyan hani hafızından da razı bin bir aşitiye ne bir aşti çedi daha kuştun çene bir aştik bir rumet ne aştik bir girti bir kuştun aştik bir hürmet bir rumet bir hoş kubirati am bir aşti Safi. ما في هيفيه شكون تبي بيكاتيه سرا بيجم تشكاتيه داناندنه سرا بيجم وي جزاء كود بيجن وي خلاص بيه 27 ساله اين هذا Türkiye'de de kivida kanunu kivida kese ko 6 sala razı 20 sala razı ceza ki satınık. Hay serkati 27 sala de zindan da. Ev ya خلاص bir. Yani normalde gere hatta na vi ki خلاص bana. Ma fi vi gere edinici jibuni köve sürece ve pevajo biçe seri lazım serkati na dervada. Gere vi ev şun be nikaş be tartışma gere na serkati dervada bana. Ev jibuni kazanacak kim azı jibuni hem rojilat navine jibu hem Türka jibuni hem Kürda. Jibuni herkesi lazım na serkati gere dervada. Mesela Bahçeli'ye ne ki tiştadı peyve براستی نزانم اوجی پیوی وینه نه پیوین اما پیوی دولتی نمیره فهمت که نه بگو دوی باز که کی yani bütün it پیوی جو هر تیش سرکاتی دم شاندن ama jibuni ویجی ت ستاتوی کی ت اوکی کی قانون کی ناتیه جینا نانی نه نه لازمه گره ona batana جی گره کی یاساوی و یاسا چه bana ne اوجی نانی نه جی İKYP çava be meşanını komisyonu ki çıkarıt ki ne diyare yani gene ki vela vekili ve ne ki zelal ve ne gene mesela ev geliyle ki beni hatta siyasete göre bekirne çek daniye çek şey utan diye gene bir siyasete kavi peşavi jigirti tecbuni ev kekitine ne komisyonu te şartı ki te muafakine dananiye orta lazım bana tabii bir neden vardı ama kare ki ciddiye gene herkes ciddi nezevit işte be son şansı bir Türkiye. Yani ben guman vayaj de hukuka navnetevî de hukuka Avrupa'da ahimêjî de ve hakkı insana ya hakkı mafeki mirovayî lazım Türkiye vi mafi pek bine be guman wade vi mafi pek nine ve gelek tişta astendik ve merez samimiyetan jî bawer neke ji ber wê yekê gerek takat ve mafi heviye pek bine. Heviye geleme cihazı, geleme tavayı le bende ve bir yareye o gerek yani destladar veya pek bine yani. Be guman ve niye. Ve maveki mirovayı, maveki insaniye ne tişteki ziyade dedim yani. Ev mafi lazım pek be yani. Ev ne mukafatak ya cinde gavu avitine kizi. Na, tişkiwini em nehasibin zaten. Em de ma fi mirovayî, ma fi insaniyê lazım va mafa pek bi. Em wanî dibînin. Spas. Gelek spas. Yani la Avrupa'ya 2050 hatta laha roja vedaya biryara ki hatistandan amjit kazanç bu revere gele kurt avla ve jalan o hamu girtiyendine hek dvi ravşe da lajbi mafe para xo bugren av jijviya sudwar bugren yani ایرو لگل کو بریار هاتنه استاندن جاف پیک نایج بو بریار پیک ورام لبردار دماشن و دخواز اما نه تنه به جبو مافی هیوی حتی حبس زندان گش والا بن سری دا جبو سروک ما تف زندان والا بن آزادی جبو هر کسی هم دخوازن و وقت جواکا کرد وقت گلی کرد هم تیو برچی آزادی نه ماش اما به وی بونه yani tane به جبو مافی وی سینوردار بمینه نینه yani هم جبو گشتی آزادیت خوازن کردارا کردستان را ستاتو آزادیت خوازن جبو وی دماشن و هم ماش خوشی حتی داوی بدومید yani mafê hêviyê weke ku di zagonên navdewletî û navnetewî de jî misoger kirin piştî ku em bêjin girtî an jî yê ku dîlgirtî pêvajoyekê di zindanê de temam dike weke maf
وی تشتی حق دکه ریبری گلی کرد برز عبدالله و جالانجی دیسر 26-27 سالاره زندان ده لگوری امبیجن زاگون ترکیه جی و لگوری زاگون ناونتوی جی ده اساس خود جزای کو جر هاتیه دیار کردن قدان دیه ایرو پیواژوی یک مشاندن اکتور اساسی پیواژوی ریبری گلی کرده وکش خو امبیجن هونشی دزانن تا آشیتی به دیل گرتنا ریبری کی و چه نابه یعنی او ریبر دیل به او ده امبیجن لسر ناوی گفتگوین آشتی وره کرن نه منطقیه نه جیده جی دیرو که دست بیجن قیزده مینا که خوش نینن لسر وی بنگهی ام دستاس خود مافکی زاگونی دخوازن ایروش بوی مش تیل دار خستن ام دخوازن مافی هیویه یکو به زاگونان و هاتیه مستوگر کرن یعنی مافکی ماکه زاگونی ام دخوازن دولت بینجه هلبت اف گاف عالی دولت وره آویتن و صمیمیت آوان یال همبر پیواژوی نشان بده لسر وی بنگهی ام جبو کو مافه هیویه یکو به ماکزاگون هاتیه مسوگر کرن وره بجهانین مشکل دار دخن ام هیوی دکن اف مافشی وره جه دمک کنده لورا اف و ام بیجن پیشکتنا پیواژوی ده گاوکی گلکی مزن به و پیشیا پیواژوی به تواهی وکن